Bi wesîleya 25 Mijdarê roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê mêrên herêma Feratê li bajarê Kobanê daketin qadan û li dijî tundiyê meşiyan. Bi sedan mêrên herêma Feratê di bin dirûşmeya li dijî her cureye tundî û dagirkeriyê jin, jiyan, azadî meşiyan. Meş ji qada Şehîd Egîd dest pê kir û li qada Jina Azad veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de axaftin hatin kirin û hate diyarkirin ku divê êdî li dijî hişmendiya serdest a dîrokê her kes dakeve qadan. Piştre Koma Hîlala Zêrîn û Koma Şano ya Şehîd Yekta çalakiyeke çandî li dar xist. Meş bi dirûşmeya Jin, Jiyan, Azadî bi dawî bû. Demê ku tu wek kesekî civak hezkirî yan ji azadiyê hezkiriye tu dişopînî azadiya civakan weko fikr û felsefa ku em hîro li ser kar dikin weko fikrê rêberê gelan Azadiya civakan bi azadiya jin de girêdaye. Jin dibistana her malê ye yê ku civakan bi rengekî rast bi tê de maf, edalet, wekhevî ava dike jin e. Kombûnê me îro tê kombî 25 mijdarê ji bo tund û tîjê li hember jinê. Em wek mêrê Kobanê Em red dikin zilmê ser jinê ji ber şoreşê Rojava şoreşa jinê ye. Çiqas şoreşê Kurdistanê çêbûne rolê jinê tê de em dikin ketine. Şoreşê nozê tîrmehê pêşenga wê jina Kurd bû. Em bi ser ketin, me tê de komê de DAIŞ têk bir û em heta dawî bi mafê jinê re ne wek bav, wek bira em li kêlekê jinê ne mafê diparêzin.